Yek ji pizîşkên nava Kobanê dê li gel me bîtin, berêz Doktor Bextiyar Midrîs dê li gel me bîtin. Doktorên bi xêr hatin, gelek gelek spas bo hewe. Ez çê mizanim hîn li kîjan nexweşxaneyê yan kîjan navçeyê hîn dewamê dikin, hîn pizîşkin û rewş li wêrê çawa ye? Silav û rêz ji bo we xwişka delal û hemû temaşevanên ku vê gavê me dişopînin. Spas ku we pertav hanî li ser mijara Kobanê ji ber ku Kobanî wek ku hanî ziman 25 roj in di bin dorpêcekî gelekî giran û dijwar de. Ez wek ku bizîşkê neşterger im û li hemû nexweşxaneyên Kobanê kar dikim li ser pirsa we. Vê gavê piştî vê dorpêça giran yanî bi hemû awayî weko di reportaja we de jî hate ziman ji ji cûreyên derman û bankrota dermanxaneyan û her wiha ji kêmbûna gelek cûreyên dermanan li nexweşxanan. Ev jî gî sebebên dorpêçê ne û her wiha belavbûna nexweşiyan di nav zarokan de bi girêdayî bi avê de bi awayê nê dirist ku tê em bên herêma Kobanê ev gişkê kelem in mixabin heta vê gavê astengiyê çêdikin Doktor di hemû aliyan de û nemaze di beşê tenduristî de. Baş e doktor herî zêde kîj derman kêm bûyne yên çi nexweşiyan? Bi rastî yanî berê ti dezgehên dermansaziyê li Kobanê nebûn yanî. Kobanê yanî esil de pirsgirêkên xwe bi saziyên tenduristî re hene. Dîrokî de enca hîn di di wexta rejîma Beşar el Esed de li Kobanê nexweşxane nebû yanî. Yanî va deh salên dawiyê piştî rêzgarkirinê û û şerê DAIŞ'ê yanî henek nexweşxaneyên taybet hatin çêkirin. Nexweşxaneya desthilatê ew jî bi awakî gelekî basît bû. Yanî hemû derman û cureyên dermanan ku dihatin yan ji aliyên herêmê di riya Fêşxabûrê re û Sêmalka re dihatin yan jî bi awayê bazirganî ji Helebê û Şamê dihatin. Piştî dorpêç mixabin hemû cure kêm bûne. Yanî wek ku di reportajê jî de yanî dermanê dextê, tansonê, dermanê şekir, dermanên emeliyatan, Tiştên girêdayî bi laboratorîk û mexberan re yanî heta vê gavê gelek cureyên dermanên mexberî kêm in ji bo tehlîlên ê herî basît yanî. Û bi her hal dermanê zarokan, sîrom in û tiştên dîtir. Yanî şerekî mezin li vî welatî nebû lê hema dorpêçeke gelekî dijwar bi awakî gelekî gelekî nîgatîf. Têgihiştim. Doktor dema ku em bêjin kêm bûyne Tu dikarî wêneyekî bû min yanî bîniye ber çavên min çend kêm bûyne meselen bû nîvê daketine bi zehmet dest kevin bi dest nakevin ewlewiyet bû kê ye evan dermanan werbigirît tenê li dermanxaneyan yan jî li nava nexweşxaneyên hikûmetê jî. Rast e. Ez dibêm heta asta 70% ji dermanan wekû protsent kêm bûne. Yanî wekû nexweşxaneya dewletê jî û nexweşxaneyên taybet ne min got bi awakî bazirganî derman ji derve dihatin. Heyva Sor û Xaça Sor a Navdewletî û çend saziyên ku em bên bi karê însanî û mirovî radibin hanîn yanî heta astekê kemyonek û dide hanîn lê ne li asta pêwîst bû. Li Kobanê vê gavê bîtirî nîv milyonek însan dije. Herhal penaberên ku di rewş û mercne gelekî nebaş de, di dibistana de ne, di dezgehxaneyên dewletê de ne, di derên xaniyên yanî em bên nebaş de ne, ji gundê xwe reviyane, ji derê dîtir reviyane. Li ser pirsa produsentên dermên 70% ji hemû cûreyên dermên kêm in û Ev kêmbûne ev 70% metirsiya rasterast li ser jiyana xelkê çêdiket? Yanî ku ne civakê bi tevahî bê lê li ser zarokan û kal û pîran ez dibêm bi awakî dîrekt wê bandor bike bi awakî ney baş. Baş e. Doktor evên ku pêdivî ne bi dest ve bînin. Meselen evên ku hene jî buhayê wa nirxê wa giran bûye? Rast e. Yanî mixabin yanî berê jî gotê yanî di şeran de her tişt bihayê mirov erzan e. Mixabin bi yanî bi awa me got bi awakî bazirganî tên. Ew kampanî û kesên ku ku ev tiştan bi dest dixînin carê yanî weke ceşeekê ango dibêjinî wek timehiyakê çêdibe yanî bazirganî û nirxê wan biha dibin wela. Çend biha bûyne? Yanî em bêjin wekû protsent 40% avêtiye, 40% berz bûye û bilind bûye. Ev e çawa têne di nav bajar de? Bajar bin dûrpêçe ye, bi qaçaxî tên? Qaçaxî ye. Bi qaçaxî tê bi awayê ne legal. Yanî her hal yanî hev hevpeymanên ku di asta siyasî de çêbûyî belkî li herêma Cezîrê û li derê dîtir pêk hatin li herêma Kobanê heta vê gavê di pratîkê de tiştek tune. Heta vê gavê yanî em bên 40% ji gundewarên Kobanê 40 milê başûr û rojhilatê Kobanê di bin kontrola hêzên dewleta Sûriyê de ne û li wê jî bi awakî gelekî ne baş dizî û tiştên dîtir dibin yanî ji dervayî pizîşkî û em bên warê tenduristiyê. Baş e. Doktor ser nexweşxaneyan yanî karîna xwe daxistiye gotin em rojê pêşwaziyê li 300 400 nexweşan dikin. Ev e desteya tenduristiyê wisa dibêjîtin. Li nava nexweşxaneyan jî êdî krîz çêbûye ku cih nemaye, textên wergirtina nexweşan nemayne. Rast e. Rast e. Yanî Dezgeya Tenduristiyê li Kobanê tenê berpirsiyar e li ber nexweşxaneya Kobanê a ku bi desthilatê de girêdayî. Herhal di nexweşxaneyên taybet jî hene. Li wan jî eynî pirsgirêk in. Yanî ku wexta berpirsiyarê Desteya Tenduristiyê dibêje ew Behsa nexweşxaneya Kobanê dike tenê. Hema li nexweşxaneyên taybet jî eynî pirsgirêk in û eynî jimar ji ji zarok û nexweşan in û eynî pirsgirêk û problem li rastî wê tin çi li warê nexweşxaneyên dewletê bin çi li warê nexweşxaneyên Çi nexweşî di nava nava Kobanê de zêde niha berbilav bûye ji ber evê dûrpêçê? Yanî berê demsalî yanî zivistan e. Hîsal jî mixabin li ser şer de hîn zivistaneke gelekî sar û dijwar bû. Rast e. Berf û baran û wela yanî şert û mercên hewayê gelekî nebaş bûn yanî. Nexweşxaneye nexweşiyên ku vê sewa di warê di warê em wek ku bi erebî bêjin îshal û tiştên bi roviyan de girêdayî. Ew jî dîsa dubare dikim bi bi nizûhê û penaberiyê de girêdayê û bi awayê ava ku heta vê gavê aveke dirist weke berê yanî ji kam ji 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 stasyona avê bi awakî dirist nayê Kobanê. 25 roj in av li ser Kobanê qut e yanî. Heta ku digê jî pirsgirêka çêdike yanî zarok û kal û pîr em bên perspektîva ku nexweşiya wan zêde bêtir divê di nêv vê şerîha de yanî. Gelek spas biha birêz Doktor Bextiyar Midrîs Pizîşkî ji Kobanê li gel min bûyî. Xwedê siheta hewa xweş ket. Gelek gelek spas bi hewa. Silav.